Heştemîn gera pêşangeha Duhok ya Pertûkê ye. 2000 navûnîşan hatine berçavkirin. Ji egerê nebûna firokxane û cihekê taybet, ta niha pêşangeha Duhokê sinûrên lokalî derbas nekirîne û neşaye bibî tenî bi dewletî. Rêveberiya Ragihandin û Çav û Belavkirinê li parêzgeha Duhokê rabûye bi vekirina pêşangeha Duhok ya Pertûkê gera heştê, beşdariya 16 pertûkxana û nîşandana 2000 navûnîşanê pertûka ku dibine 10,000 pertûk. Helbet şimêjare ev e hizra me ye û heza me ye ku em pêşangeha Duhok pêne nêv dewletî. Heta vekirina wê li destpêkê jî niyeta me pê ew ew bûye wextê ewil car me vekirî ku hêdî hêdî cara sê çare em kene nêv dewletî. Bes çend egerekê tenya egerê ji xira serekî têr cih. Pêşangeha pertûka di nav zankoa Duhokê de hatiye danan û daşkandin jî li ser pertûka hene. Ev e jî ji pêxemetrakêşana zortirîn jimara xwendevanan. Bi şêwekî giştî ev pêşangehek giringeka zor a hey. Çunkî nav qutabîya de qutabî pitir şêt qest ketê ji xelkekê dî. Û me pertûkxana bi şêwekî giştî jî daşkandinê danayne ser vê ca hem qutabî bi xwe mifayî jî ji va daşkandina dibînî gelek. Rastî berapter yê derekî ne yanî çi eloqet bi xwendinê ve niye û vî tiştê bes bo bilindkirina westê qutabî ye yê zanistî û derekî û pêzanîna û ev kitêbe gelek baş in bo her qutabiyekî ku bixînî bo bilindkirina westê xwe yê zanistî. Sereray xurtbûna bizava wergêranê li devera Badînan, lê hêşta kitêbxana kurdî hez û pêtiviyên xwendevanê Badînî bi êkcarî pir nekirîne. Proseya wergêrana kitêbê Behdînî ya niye ne ya kevne, bo nimûne şê mij me te mezintirîn tevrê vê ketî sala 2013 heta ku 18 bû. Ew kitêbê hatîne wergêranê bo zarê Behdînî çi şin bij me te kitêbê seranserê alemê kitêbê jimare êk bûn. Ji ber hindê xwendevanekî gelekî baş dîv xwe dayîna, xwendevana pitir daxwaza kitêba kir lê ya astê pêdivî kitêbê wergêrayî kêm in. Heta hedekî gelek û gelek baş e. Kitêbê derûnnasî yê geşepêdana mirovî gelek astekî baş e. Bes piçek ast zanistî yanî taybetî li ser gerdûnnasiyê ev cure pertûke kêm in û wergêrê me jî yanî di vî layanî de kêm in. Pêşangeha Duhok ya Pertûkê gera heştê bû mawê pênc roja û ta dûmahiya vê mehê dê ya berdewam bît. Texa rewşenbîr û xwendevanên Duhokê ji hîvî hene, ed paşerojê de bizava nivêsîn û wergêran û çapê li vê deverê berevpêştir vebiçît û astê pêşangehê jî bilindtir bibît. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.